Got bi pirsê mero digînê molê Xwedê. Pirs jî bi derî tê, pirs bi çi dest pê dibê? Pirs bi gotinê dest pê dibê. Medem ku pirs bi gotinê dest pê dibê, em ê bêjin bi gotinê mero digînê molê Xwedê û gotin me derbosî hizûrî Xwedê jî dike. Ji ber vê yekê pir girîng e ku zonebînê me bi gotinê hebe. Ji ber ku gotin dikore te derbosî riyo rast bike û gotinê din jî dikore te ji riyo rast derxîne. Ji ber ku gotin riyo me sererast dike. Û eger zonebînê te bi gotinê tune be, gotin dikore te winda bike. Ji ber vê yekê Zonebînê te bila gotinê hebe de ku tu gotinê rast hilbijirînê û tu winda nebe. Û gotin jî pir ji te ve nêzîk e, di îçî te de ye, di dilî te de ye, li ser zimanî te ye, bi te re ye. Ji ber vê yekê zanibit ku tu kîjan gotinê vediqetînê. Îcar em ê bêjin bi gotinê mero digînê molê Xwedê.